Vê rewşê bi taybetî jî di roja nehê de digel Doktor Ekrem Unen şirovekarê siyasî ji Stockholmê bi awayekî rasta xwe dê digel min de bite ez ê behs kim. Doktor gelek spas ku hîn digel min de ne. Qonax bi qonax ku dema derbas bin aliyekê dî tête armanckirin. Vê carê jî wize, enerjî hatiye armanckirin. Bi taybetî jî vê qonaxê de wêne temam bû me diyar e ka kî serkeftiye yan jî hêştazî ye. Qenaetek min hinekî zû ye lê esaretê esaretê wê hene. Yanî wek cenabê te jî dizanî ku yanî bi hatin yanî destpêka şer eger tu bizanî bi bawer dikil hêjayek bê behskirin ev tişt ji bo ronîkirina pirsê ku di paşerojê dikare çi bibe. Ê tu dizanî dema destpêka şer roja ewilî Donald Trump derket beyan da got Ev operasyoneke taybet li hemberî Îranê. Yanî ev wek şer bi nav nekir. Yanî negot şer e. Ji bo çi ferqa şer û operasyonê heye? Yên geleke girîng e. Ji ber ku wek hûn zanin di di tifaqê navnetewî de di di siyasetê de di leksîkona siyasetê de termînolojiyek heye jê dibêjin Foja mayor, Force mayor. Ew ew çi ye? Ew pêbendiya dewlet dewletan bi tifaqê bi tifaq û pê û peymanê ên navnetewî çi eskerî çi siyasî çi aborî. Ew ew ê yayê pê pêbendiya dewlet da bûya ye. Tu wextê bibêje şer ev pêbendî ev pêbendiyê eskerî siyasî û aborî giş ortê radibin kî çi bixwaze her du terefê şer dikin kari kari bikin. Ji ber wê jî ez bawer dikim Dewleta Yekîtî Amerîka yek sebebê esasî ev bû ku ev bi nav kir û sebebê dî jî muheqeq hene. Ez dikarim dirêj bikim ji bo bernameyê ez naxwazim pir dirêj bikim. Lê sebebekî esasî ev bû ku Dewleta Yekîtî Amerîka ji destpêkê dê diyar e tu armancek wê yê ki rejîmê biguhere tune bû. Hudûdê Îranê biguhere tune bû. Ji bo wê jî ev pevçûn wek operasyon bi nav kir ne wek şer bi nav kir. Ew gelek girîng e ki bê bê Yanî hindî ne bi te şer doktor hêviyên çareseriyê hene? Qenaetê min hêviyê çareseriyê êdî terefek divê hinekî gavê çûn dibavêje. Yanî hinek hinek tişt hinek tawîz bide. Li vir tiştê ez dibînim yanî di Îran wek Tu dizanî bi miheqaq tu jî tu ji min çêtir belkî dizanî yanî sîstema Îranê a îdarî jê dibê feqih wîlayetî feqih yanî ew sîstemeke taybet e ne wek sîstemê dewletê vanê modern e ki parlamento û tiştên din yanî ew hinekî taybet in. Em dibînin di destpêka şer de yanî ew çend çend qonaxê çend qonaxê wan ê siyasî îdarî hene. Em ferz dikin qonaxa ewilî Hamaneyî û hevalê wî ji ortê rakirin. Heta hinek ji qonaxa din de jî ji ortê rakirin, wezîrê wan ê parastinê û ê din. Nuha em dibînin îdara îdara Îranê ketî destê pasdara. Û pasdar jî wek tu dizanî yanî ne bes hêzeke siyasî eskerî ye, hêzeke eynî wext jî fikrî ye. Yanî ji ber wê anha wek ez fehm dikim pasdar ê di nav ev sê terefê min ji mar din ê herî radîkal in. Û pasdar nuha hazirî yanî wek tiştê zanin ber xwe ji xwe ji bo wan jî tu riyek din ê tune ye. Yanî bes riyek heye ew jî riya şer e. Û pasdara diyar ew rê dayî ber xwe ke heta dawiyê wê bixwazin şer bikin. Yanî ji ber geç hebûn û tunebûna a Îranê ye. Li vir em dibînin Dewleta Yekgirtî Amerîka Bi taybetî Trump yanî di beyanê xwe de tu zanî beyanê Trump her rojekê bi awayekî rojkê dibêje çekê me gelek e rojkê dibêje Biden di wextê xwe de çekê me giş dan Ukrayna nuha çekê me kêm in her rojekê tiştekî dibêje lê isayetê ki Biden ki ketiyê wek dibê Ji ber ku Dewleta Yekgirtî Amerîka jî gelek terefê ê Trump bi xwe jî li dijî vî şerî ne. Ez ê mîsalekê bidim, bi tu wek rojnamevan miheqeq tu nas dikî, Tucker Carlson rojnamevanekî Amerîkî herî nav û deng e, li dinyê tê naskirin. Ew di serdemê hilbijartinê Dewleta Yekgirtî Amerîka de ew û Elon Musk ew esas ê piştgirî dan Trump ku Trump anî ser hukm. Yanî yek ji alî madî de yek ê din jî alî propagandayê de. Doh berî du roja Trump got ez Tucker Carlson ji MAGA grûpa xwe davêjim. Tucker Carlson ji bo çi davêjî? Tucker Carlson rexne li şer kir ji bo ez dixwazim bêm çi ji bo çi ez vê Yani diyar e di nav heval hevalbendê Trump jî de du bendiyak heye ki teref ne ne bi vî şerê re. Ez dixwazim vê bêjim. Li vir qenaetek min we re ye. Zehmet e merevê yanî. Her kesî texmîn dikir ku ev şer ew ê ew ê sê çar rojan hel bibe. Way hel nebû, vay em îro ketin roja 80. Yanî ev şer ez dihesibîm ji îro pê ve, yanî ji îro pê ve her rojek şer dirêj bibe di elehê Emerîka de ye. Her rojek. Yanî û Trump işaretê wê dide. Trump tu dizanî dibêje kandîdatê min ji bo serokatiya Îranê heye ez zanim kî ye. Û tu dizanî nuha serokê Îranê jî kes yanî piştî Xameneyî min jî dixwazin serokekî bînin. Qenaetek min were ye, qenaetek min. Doktor, doktor, te te behsa sopa pasdarên Îranê kir ku yanî ji gelek aliyan ve taybetî jî hêza wê heye. Ez behsa axiftina Donald Trumpê dikim. Bêjit me Îran bi temamî yanî Guhar yanê me ji nav biriye, karînên wê yên serbazî êdî nemayîne. Bi rastî jî bi nemana karînên serbazî şer dê rawestit yan jî planê dî destê Sopa Pasdarên Îranê de hene. Çi sînaryo dê hebin taybet jî di nava Îranê de di vî şer yan jî di van operasyonan de eger hat û çekê pêzên weke moşekan û dronan li ber destê wan neman. Ew dê çi pêngavekê pavêjin? Qenaetek min were hîn ne diyar e çiqas çekê Îranê xelas bûn ne xelas nebûn ew hinekî cê pirsê yanî tu zanî şer propaganda niha gelek xurt e Erê bes em wisa bidanîn ku bo nimûne 80 ji sedê yan 90 ji sedê karînên serbazî nemayne ji aliyê çeka ve eger wisa em hesab bikîn. Qenaetê min Îran ew ê heta dawiyê here yanî wek wek ez fehm dikim pasdar wek min niha ji got ê herê radîkal in nav ev sê terefê ki bi behs kirin û ana hukum destê wan de ye ket destê wan hukum. Qenaetek min were yek ji ji tevdîra wan û tevgera wan ez fehm dikim ew ê biçin ji ber ku ji bo çi ew ê biçin heya dawiyê ji ber ku tu riya riya di dar wan tune ye ya wê teslîm bibin an jî ew ê heya dawiyê herin şer bikin. Ji bo wê de ez texmîn dikim yek jê ez ne bawer im ku Îran qusayî yanî Îranê haziriya vî şerî kiribû texmînek min were ye. Texmîna min cuda Ev çekê destê Îranê niha tu zane şerê berî salekê 12 roja Îranê gelek roketê xwe davêtin li cê cî nedixistin rane ya jin ezmana diteqandin nedigihan cê xwe. Niha di vî şerî de em dibînin gelek roketê Îranê digihêjin hedefa xwe li li cê cî dixin gelekan heger ne gişa jî. Ew ji me çi rê dide? Gelo Îranê ev teknolojiya xwe pêş dibiriye? An Çîn û Rûsya beriya vî şerî bê îlan bikin gelek yarmetî dayî Îranê. Yanî ev ji me re ne diyar e. Nuha jî yanî ez ne bawer im ki î rast wek cenabê te jî got yanî ew eskerî jî aborî jî wek bê înfrastruktura a a bingehî jî gelek wêran kirine. Lê diyar e destê Îranê hîn gelek çek hene, hîn gelek îmkan heye ki karibe bi kar bîne. Ji bo wê jî ez bawer dikim Û ez tişkî din ê girîng bêjim, yanî Îran tu dizane ne Îran tenê ye, Îran dervî Îranê jî gelek hevalbendê wê hene, yanî heger Vêca doktor, gel behskirina hevalbenda yanî 13 salê şerê navxweyê Sûriyê piştevanê sereke Îran bû, yanî Rûsya jî hebûye lê dîsa jî em wê pirsyarê bikîn erê ya bereql e ew axiftinên bo nimûne Amerîka û Îsraîl dibêjin ku çek destê Îranê de nemayne. Yanî şiya bo welatekî dî 13 sala çekî peyda biket bi xwe nûke çi hebûye yan jî zanyariyên ku têne behskirin eger zanyariyên hewalgiriyên kêm jî bin rastî jî ew çekê heta nûke hatiye bikarînan çekê destpêkiye tiştê metirsîdartir di rêkê de ji aliyê Sopa Pasdarên Îranê ve. Qenaetê min de wek te rast got yani ez ez jî wek ez jî wer difikirim yani ez ne bawer im rast e yani propaganda tu zanî di şer de her du alî jî propaganda dikin yani çi Îran û çi Îsraîl û Emerîka şerê înformasyonê jî heye ê psîkolojîk jê dibêjin lê li vir ez wextê tu waqîî lê nêr di destê Îranê têra xwe çek hene têra xwe roket hene têra xwe îmkan yani ji xwe tu zanî ev bes tiyarê wan î vanê ê şahid wek dibê ê ê bê bê pîlot Ew bi xwe li dinyê bi nav û deng in. Dizan di şerê Ukrayna û Rûsya de gelek bi kar hatî anîn û gelek efektîv e. Ew ê Îranê ne. Îranê bi hezara di destê wan de hene ne ki 1000 û 2000. Yanî ji bo wê de ez wek bi tiştê dijî min got yanî çiqas Rûs û Îran Rûs û Çîn çiqas di vê navênê de yanî her çiqas ana dibêjin me dest neyê lê ev tu zanin di tiştê were de kes tiştê bi dizî dikin lê nabêjin. Yanî ji wir de Ez hesibîm Îran hîn jî taqeta wê ku şer bike heye û piştî wê jî wek te pirsa te kir heger heger em ferz bikin bi temamî wan bingeha wan eskerî û aborî ji ortê rakin qenaetê min de ew ê teror li dinyê bela bibe terorek gelek xurt. Min got ya yanî pasdarê biçin heya dawiyê wek ez fehm dikim. Yanî mebesta te dê hêrişên xwekujî ji aliyê sopa pasdarên Îranê di nava welatên navçeyê de em bînîn? Qenaetê min ne navçê tenê li hemû dinyê. Ez texmîna min were ye. Yanî ew ê pasdar biçin wek ez fehm dikim pasdar hedef danin pêşiya xwe biçin heya dawiyê. Yanî ji wan ji ber ji bo çi riya riya duda tune ye. Ji bo wê heger Îranê jî bi dest bixin bên di welatê Rojava, Emerîka, pasdar ew ê terorên dinyê belav bikin. Baş e. Doktor, daxuyaniya pizîşkiyanê gel kirdar û pêngavên sopa pasdarên Îranê eger em bînne beramberê êk girêdayî welatên navçeyê ev ên berdewam têne bordimankirin çi nava firokxaneyan çi jî bingehên serbaziyên Emerîka hevpeymanên wê jêk cuda ne. Yanê pizîşkiyan dibêjit welatên cîran yanê dostên me ne lê her gava metirsî li ser me hebû em dê Hêrişî ser her cihekî bikîn lê digel van axiftina berdewam yanî di 24 demjimêrê derbasbûyî de welatên navçeyê bordûman dikin. Duberekî nûke çêbiyet nava Îranê de ya bi rastî jî yanî axiftin û kirdar êk in. Qenaeta min de ez yanî bet sîstema Îranê ji min çêtir nas dike. Yanî lê qandê ez sîstema Îranê min ser xwendiyî û ez fehm dikim rast e welatê Rojava pir propaganda dikin lê li Îranê heya derecakê jî Yanî muxalefet jî yanî opozîsyon jî heye û a opozisyona radîkal heye û opozisyona nerm heye. Yanî ez dixwazim bêjim ne wek reş û spî didin vê pêşiya me welatê Rojava propaganda a medya ku Xwedê gira bî hema hev reş û spî giş dîktator û giş yanî muheqeq fikrê cuda di nav wan jî de hene muheqeq wek nuha bi xwe got. Yanî pasdar radîkaltir in ji ji terefê ê Xamaneyî û terefê pizişkiyan. Yani pasdar ê herî radîkal in. Terefê ê pizişkiyan wan belkî terefê ê reformîst in. Ê dixwazin reforma bikin. Yani di nav wan de terefê we rê hene ne ne ke hema bes reş û spî giş. Ji bo wê de ez dihesibînim ev tiştê tê gotin belkî rastiyî tê de heye û û dikare siyaset bijî wek cenabê te got. Yani gotin tiştekî lêkirin yek e. Ez yani ew jî heye. Tu zanin dewlet hinekî Ne wek tiştêk ji beyana tenê me de karin wan fêm bikin. Divê me re wan bişopîn sîstema îdarî çawa ye, sîstema rêxistinî çawa ye. Ji bo wê jî ez bawer dikim di nav wan jî di teref miheqeq hene wek niha bi xwe jî bû. Lê dikare ev propaganda bijî ji xwe re dixwazin dewletê mintîqê ne bi ne dijî wan bi karibe serî karibe ji xwe re manevra wan karibe hebe. Ji bo wê jî kare propaganda bikin. Danana rêberê niyê Komara Îslamî ya Îranê bi taybetî jî di vê rewşî de çenda bi zehmet e yan jî gîro bûye. Em dê bînîn rêberekî nî bête dan yan jî dîsa jî ji aliyê civata rêvebirina rêvebirtî an jî rêbertiya Komara Îslamî ya Îranê ve ku pizîşkiyan jî di nav de ye carê bo demekê dirêj ew dê birêve bin. Bi qenaetek min ev girîng bû pirsa te gelek girîng bû ev pirsa. Ji ber ku tu zanî ev bi Trump jî girêdayî. Tu zanî Trump her her gavê beyanê dide divê kandîdatê min î ji bo serokatiya Îranê heye û ew wextê bê em ê ew ê li gel me tifaqê bikin, li gel me têkilî wê xweş be. Qenaetek min ew heya derecakê ez yanî ev wek fikra min e. Heya derecakê Trump riya vegerê xwe dihêle. Yanî ew sibê yanî ew ê Îran serokekî dîni bellî ye. Em nizanin wê kê dîni ez nizanim lê kê dîni kê dîni. Trumpê bê ev kandîdatê min bû û ev dixwaze me re têkiliya bike em em ê wan re têkiliya xweş bikin em ê têkiliya de bin yanî wê li riyê ê karibin şer bimrînin li hev bikin. Qenaetek min were ye. Qenaetek min. Yanî ew ê yekî bi heqa xwe wê dînin. Kerem. Baş e. Bijardeyeke dî ku ev e sê roj in berdewam tête behskirin, amadekariyên Emrîkayê ne, tîmên taybet yên hêzên Emrîkî ji bo ku ji aliyê pejayî ve operasyonekê dest pê bikin biçine di nava Îranê de. Lê vê carê behsa wê yekê dikin, ew tîme bi tenê karê wan e ew bi biçin ew yûranyûmê ku bi rêjeyeke zêde hatiye pîtandin dest bi ser de bigirin. Heta çi rade bi taybetî jî di van rojan de em dê bînin ku ev qonaxe dest pê biket û ev qonaxe Yan metirsîdar e yan jî dê bite rêkeka çareseriyê ku ev şere berev rawestandinê ve biçin. Qenaetek min were yanî ez di vêya jî de ez heya derecekê propagandayê dibînim. Propagandayê ji bo çi ez wer dibînim? Yanî Dewleta Yekgirtî Emerîka pişt bi taybetî piştî şerê Iraqê yanî tevî li Iraqê şert ne wek şertê Îranê bû. Yanî li Iraqê opozisyona Kurd hemberî Seddam Husênê hebû, opozisyona Kurd, muxalefeta Kurda, muxalefeta Ereba opozisyonek xurt hebû. Pir heyf li Îranê îro opozisyonek xwe rê muxalefet heye, rast e wek niha got muxalefeta nerm heye û a radîkal heye. A nerm kî ne? Bêtir vanê Azerî ne, yek terefek bi rejîmê re ne, terefek jî dawa dibêjin em li gel Azerbaycana a Sovyeta berê bibin yek. Muxalefeta radîkal kî ne? Kurd in, Belûc in, Ereb em nizanin Xozistan rewşa wê çawa ye lê lê bi muxalefeta ra muxalefeta a nerm a ke min digot ke Azerî. Ew jî nuha bi rejîmê re ne, ew jî dibêjin di welat ser welatê me êrîş heye, lazim e em nuha xwe bi xwe xîlafatê xwe bidin alî, em yek bin, ew jî nuha bi rejîmê re bûn yek. Li vir ma muxalefeta a kurd û belûcî, fiîlî. Muxalefeta kurd û belûcî rast e, miletê kurd li Îranê li dijî rejîmê bi tevayî dixwaze heqê xwe bidin, lê divê em waqiî bin jî, kurd bi tenê nikan Tehranê biguherin. Yanî kurd li Kurdistanê nikan Tehranê biguherin. Ji bo wê de yanî ez bi yanî ez qenaetek min were yanî gelek ji hêzê siyasî ê ê Rojhilatê Kurdistanê gelek bawer in, bi taybetî Partiyê Demokratî Kurdistanê xwedî tarîxek dûr û dirêj e, xwedî tarîxek şoreşê ê beriya şerê cîhanê ji Emîn ê tecrûba Simko Axayê Şikakî, Qazî Mihemed, Mistefa Berzanî, Şêx Ehmed, Şêx Mehmûd. Yanî berdewamiya vê tradîsyonê tecrûbeyê wan gelek in, hêviya min gelek ji wan heye ke ew ê nekevin şaştiya û ew ê a rast bikin ji bo miletê xwe. Lê li vir kurd bi serê xwe bi bi keleşkofê nikare bi bi dronê îranî rû bi tiyarê îranî bi tank û topê îranî re şer bikin. Divê heger Amerîka bikaribe ew bi xwe midaxele bike ji ji berjayê weke niha got. Û ew jî qenaetek min were ye, Emerîka nake, ji bo çi Emerîka nake? Emerîka îro li raya giştî Emerîkî, siyaseta Emerîkî wek êdî ji demek dirêj di naxwazin eskerê wan êdî herin li welatekî bên kuştin. Yanî wek wek siyasetê êdî ji bo Emerîka dixwazin bi ew bi xwe bi ji jor de. Ji bo wê de ez ne bawer im niha kerem kir. Girêdayî wê wê babetê ku heta di salên derbasbûyî ji dal welatên cuda cuda heta welatiyên Emerîkî û Kongrês û civata pîranxwe jî gelek cara li dijî wê yekê dirawestan ku welatiyên Emerîkî serbazên Emerîkî di berjewandiya welatekî dî de taybetî jî şerî bikin û bêne kuştin. Heta çira di Emerîka li ser vê operasyona ku Donald Trumpê digel Îsraîlê dest pê kirî yek deng in yan jî yek biryar pêk ve hatiye dan. Bi rastî jî Emerîkî hemî digel Donald Trumpî bûyne ku destpêkê jî bi rastî ji sekê wisa nebûye. Yan jî em dê bînîn li beramberî evan biryarê Donald Trumpî êdî biryarên berûva jî dê êne dan welê bikin Trump raweste ji aliyê operasyon û berdewamiya operasyona digel Îsraîlê. Qenaetek min de pirsek rast bû û ez bawer dikim ez vê gotina dawî pêşînê. Qenaetê min de li Amerîka gişt ne li hev in ser vê operasyonê. Yanî bi qenaetê min di nav Pentagon û Qesra Spî jî de cudayetekî heye, di nav di nav Kongres û Kongres xwe bi xwe de cudayetî heye û di nav Kongres û Trump de cudayetî heye. Yanî ez ji beyanê Trump me re fehm dikim bira tu zanî ji bo çi ez wes dikim. Ji beyanê Trump tu fehm dikî Stratejiyek Emerîkayê zelal li ser Îranê niha tune ye. Yanî roj kê dibêjin em ê em ê em ê hukm biguherin, roja dê dibê bejayî têkenê, roja dibê em nakevnê, roja rojekê dibê çekê me gelek in, roja dê dibê Biden çekê me giş da î Ukrayna. Yanî tu his dikî ki stratejiyek zelal ki ki berdewamî dike tune ye. Ji bo wê de ew pirsa te pirsek girîng e. Qenaetê min li Emerîka ne li hev in vê pirsê de. Û û heta ez karim heya derecakê, heya derecakê ez qenaetek min î were heye ki hineka hineka Trump li Emerîka ha li Emerîka êk li dijî Trump bikin dixwazin Trump ji hukm dibixin. Em Trump xistin vê vê belayê ki karibin dûr wek raya ji xwe ana li gor îsta raya giştî ya Emerîkî 25% piştgirtiya vî şerî dikin. Yanî li gor Emerîkî li gor CNN li gor Medya Emerîkî di rêzan xwedê giravî di nav civatê de lêkolîn kirin 25% piştgirtiya şer dikin. Ji bo wê de yanî hinek dikarin êk li dijî wî ne ji bo wî ji hukm dibixin dikarin çekî we rê bikin. Yani ji bo çi em dizanin di Emerîka de nakokiya gelek xurt heye di nav dewletê de û ev jî dikare planek we rê bi. Yanî ji bo ev ya ji bo çi ez bêjim ji beyanê Trump diyar e ki stratejiyek wan î zelal tune ji bo Îranê. Dixwazin çi bikin li Îranê? Nêvbera fişarên Emrîkî û Donald Trump û rêvebertiya wî, herasta gel metirsiyên nekeftina di nava şerekî de di nava navçeyê li beramberî Îranê, helwestê Ewropayê dê çi bite di rojanên bihê de eger operasyon berdewam bî? Qenaetek min were pirseke ew jî pirseke girîng e ji ber ku pirsek jeopolîtîk e, global e. Yanî Ewropa îro bi bira yanî belkî Yekîtiya Ewropa bi tevayî xwe wextê de dinêre Yekîtiya Ewropa di nav xwe de gelekî bela ye. Gelek gelek bela ye. Ji alîkî dê tu dibîne yanî Hingarya û Slovakya û nuha ana Îtalya û Îspanya jî xwedayê kêleka wan ew alîk in. Welatê ê Îskandinavya terefek in. Welatê Almanya û Fransa nakokiya wan hene. Yanî ez dixwazim bêm çi rast e wek ji derve yekîtiya heye lê di hundir de yekîtiya wan î Stratejî ki karin ser siyasekê li hev bikin tune ye. Siyaseta wan ana dibê li gor resmî dibêjin li dijî Xwedê giravî vê operasyonê ne bi mana dibê. Emerîka binpêkirina hiqûqa navnetewî dikin. Lê ji alîkî din jî dê dibêjin rejîmek rejîmek dîktator e, rejîmeke ne demokratîk e, yanî wek heq didin ki vê op. Yanî ew jî tev li hev in. Û heta ew jî gişt ne wek hev beyana didin. Îspanî beyanekê din ji xwe dibê em qebaetê xwe jî nadin Emerîkaya. Îskandinavî piştgirî dikin, Alman xwe hinkî bê teref dikin, Fransa du alî yanî ez dixwazim çi? Ewropî îro di siyaseta global de rolek wan î berbiçav tune ye. Ewropî nikarin di siyaseta global ji bo çi ez wer difikirim ez ne mînakekê bidim. Ewropî bi xwe dibêjin Rûs û Emerîka li pişt me dixwazin li ser Ewrop li ser ewlekariya Ewropa tifaqê bikin bê me. Û Ewropî vêya ew bi xwe dibêjin û dixwazin têkevin civîna ya jî Rûs û Amerîkî wan naxin civîna. Yanî ez dixwazim bêjim çi? Ewropî îro gelekî lawaz in. Ewropî di siyaseta global de rolek wan tune ye. Ji bo wê de heta tu zanî Amerîk Trump ji wan jî re negot. Guh neda wan bê wan ev operasyon kir. Kes agahdar nekir. Yanî ew didime ji ber dide rêdan ki ne hêzeke êdî karin tesîrê ser siyaseta global bikin. Ew alî. Alîkî alîkî din jî tu dizanî nuha encamê vî şerî di krîza a a a petrolê û gazê çêbûye. Ewropa ala ketî tev ew ê çi bikin? Rûsya ji alîkî di Pûtîn dibêje ez ê gazê bisekinîm. Tiştê didin wan jî dibêje bisekinîm ez êdî nadim. Yanî Ewropa di rewşek pir zehmet de ye nuha rastî bixwazim. Renge jî ew ew qeyrane bibe te dergehek bo çareseriyê. Êdî wel Welata hemî bike bi taybetî ji bo ku pirsgirêkên meztir yên enerjiyê çênebin êdî rêkên çareseriyê bigirine ber. Doktor Ekrem Onen şirovekarê siyasî ji Stockholmê hîn gel me de bûn. Gelek spas bû we doktor.